Berî maweyekî em hatin agahdarkirin ji layê çend şofêreka ve demê seredana gelê Şêrane kir bi merema geşt û guzarî. Wek diyar çend tawanbareka dizî li sawrê wan kirin, camê wan şikandin. Bi zûtirîn dem em em me dîvçûn ser vê babeteyê kir û em şiyan sê tawanbara bigirîn li gel çend mobayîl û pare û çekî. Demê em şiyan wan tawanbara bigirîn, wan tawanbara hewl da birevin bes em şiyan zûtirîn dem wan desteser bikeyn û rewaneyê dadgehê bikeyn û van tawanbara danpêdan tawana xwe kiriye beramber efserê vekolînê û dîsa dadwerê vekolînê Dêrelûkê. Û bo zanîn ev hersê tawanbare akincî bajarê Dihûkê ne, hatin seredana gelê Şêrane dikir bi merema dizîna van kelûpela û camşikandina trompêla. Piştî polîsên Dêrelûkê ya ser qeza Amêdiyê ve hatin agehdarkirin ku hindek welatî demê çine geşt û seyranê li geliyê Şêrane trombêlên wan, camên trombêlên wan dihêne şikandin û mobayîl û pare û tiştên biha giran di nav trombêlê de dihêne dizîn. Polîsên me şiyan planeke mukum danin li qeza Amêdiyê bi hemahengî digel Dêrelûkê û şiyan van her sê tawanbaran destser bikin. Û di vekolînê de hesêka dam tawanên xwe kirîne ku ji Dihokê an ku ji bajêrê Dihokê dihatine geliyê Şêrane û rabûn vê tawanê an ku dizî ji tirimbêla dikirin. Li destpêkê tu me bêje mala te li kî ve? Norgêsê. Tu çi kar dikê? Fermanber im. Boçî te ev kare kir? Ji xeletê me bû Seyîd. Eger çi bûn? Te karê xwe yê hey tu fermanberî û te maaşê xwe yê hey. Seyî xeletêk bi me kirî. Cara ewla înşallah dubare nabîte ew. Tu çend sal î? 23. Bo jî te ev kare kir? Eger çi bûn? Xeletêk bû. Tu çi şo dikî? Karê te çi ye? Amîlê ser. Amîlê kî rê? Amîlê çi tiştî tu? Mermerê. Mermerê? Belê. Min çi roj tu hatine wêrê we dizî kirin? Roja te îro. Bes roja te înî? Belê. We çend tirimbêl şikandîne û we tiştê te we birîne? Pênc roja. Pênc tirimbêl? Belê. We ke nabane girtin, we berdewam bin. Tu çend sal î? Ez 22 sal im. Karê te çi ye? Karê me ez xetabî me. Tu çû li dînakê? Hema dev bavê xwe amilî xwe. Amilî dev bavê xwe li dikanê. Belê. Bo çi te ev kare kir? Te nezanî polîsên heyîn polîs lê we girin carekê, du cara, sê cara. Belê wela bes xeletiyek me kir û çû şila dubare nabî te.